hûn jî dizanin qesede YPG, YPJ ji bo parastina vê gelî keterê û parastina gel kir. Heman demê de dema biryara vekişînê jî hat girtin bi vekişînê ra vegeriya ciya xwe. Ama niha di Helebê de hêza parastina taxa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ki di nav de jî weke hevalê jin hêza yekîneyên şehîd jiyan tûl hildan ya ku xwe bi rêxistin kiriye wê li beramberî êrişê ku çê dibe ki di Helebê de esîrên ku ketin dest ji nav de hevalê jin jî hebûn. Ev hevalê jin ê ku girêdayî yekîneyên şehîd tûl hildan bûn, şehîd jiyan tûl hildan bûn. Li beramberî vê êrişê yê ku tên kirin em hemî dizanin ku cîhanek dibin tehdîda de ye. Herî zêde jî di êrişên Daişê de heman demê êrişên çeteyên girêdayî dewleta Tirk ê ku herî zêde dijminatiya jinan dikin ji bo çand ji ortê rabikin qirkirina gelekî bidin çêkirin. Li beramberî vê hem YPJ hem jî ev hêza me heyî wê bi hemû aliyan de hem de amadebaşiya de be hem jî di wextê de wê bersîv bide.